wiha jî berêzek digel min e, navî Rizgar Mehmûd e. Tu gelek bi xêr hatî ji wî bernameya hashtag di wê keş û hewaya vekirî de. Application a te bi navê Rêberî Adem e. Dema ez navê Rêberî Adem dixwînim wisa diyar e ji navê application a te ku rêberatiyê ji cihekî re dike, tiştekî destnîşan dike. Rêberî Adem çi ye gelo? Ka ji me re behs bike. Rêberî Adem wekî te diyar kirî, Rêberî Adem application eke bo rêberî û rênîşanderîkirina xelkî ye. Ev rêberî û rênîşanderîye barabtir ku em tê digehin bo geştyarî ye lê me geştyarî û bazirganî û cihê giştî lê kom kirîne. Wextê dibêjim bazirganî her kompaniyek cihekê bazirganî hebûna wê di nav application ê me de ya hey. Dîsa cihê giştî bo rêkxistin û pêşvebirina adrêsînkê li nav navça me. Em pêtivî bi adrêsînkeka baştirîn ji ber hindê me cihê giştî hemî êxistîne di nava vê application ê de. Cihê giştî mebesta min pê mizgeft û dêr û mekteb û park û. Cihên geştyarî her cihekî Her cihekî dijî di nav de heye belê. Baş e tenê li Hewlêrê tu destnîşan dikî an cihên giştî yan li her sê parêzgehên Herêma Kurdistanê? Nexêr, hemî parêzgehên Herêma Kurdistanê ne, qeza û nahiyên wan a ve. Yanî em ji senterê bajêr re derkeftine, em çûyne qeza û nahiyên wan a jî. Wekariya wan hemû zanyariyên biçûk biçûk kom bikin, dibe ku tîmeke digel te hebû vî karî encam bide? Tîmekê tîmekê mezin heta ev kare hatiye kirin û gelek gelek kar pê divêtin, rastî ya bi sanahî nîne çunkî me teknolojiyek an me cihek nîne ku em îtîmadê li ser bikin, piştbestinê li ser bikin, zanyariya jê werbigirin. Ji bilî vê jî me tiştekî dî ye heye ku me divêtin rêja accuracy yan ya dîqeta va melûmata gelek ya bilind bîtin. Lewa hemî cihêt ku di nav application ê de hene êk bi êk me seredana wa kiriye û me ew melûmata wergirtine. Ji aliyê grafîk eger em behs bikin kê alîkariya we kiriye ji ber ku her application eka bazirganî bi yan geştyarî bi dibê diqeta resmên wê wêneyên wê gelek ciwan û zelal bin heta ku tu xelkê ji xwe re rakêşe. Di vî karî de kî digel we beşdar e eger tu behsa em bêjin tîma xwe ya pişt perdê bike. Belê. Kesek ji dervî Kurdistanê alîkariya we kiriye yan tenê gencên Kurdan e? Nexêr, tiştê gelek can tê de ew e ku keyfa min gelek pê tê tin. Developer û programmer û coding û design û hemî tişt her gencê Kurdistanê ne. Ji Duhokê, ji derveyî Duhokê gelek kesê xwedan şiyan me yê tên ku dişên project ê gelek master jî ji vî bi cih bînin bes pa çi bît ew delîve bo nînin yanî ew tiştê ku depo hê derkevin. Bi nerîna te çawa bikare van delîveyan bi destê xwe bîne dema ku derfetek pê tê ber destî çawa pê bigire? Tu wekû gêncek xibreya te çi bû di vî warî de? Te çawa karî vê delîveyê bi destê xwe bîne? Belê. Tiştê ku me ferq ketin şiyê dî em karsaz în yanî em karekê bi xwe dertêxîn û bo hindek kesa jî dertêxîn. Ev gencê ku xwe Yanî amojgariya min û peyama min bo hemî genca ew e, ew ê ku xwe li hêviya damezrandinekê girtî yan xwe li hêviya delîveka karî girtî ku kesekî û dete karî, ev e bi tenê bes nîne. Şêtin li gel vê çendê bîrokeyek hebîtin yan projeyek hebîtin taybet hebûna nûke û teknolojiyê tu dişê bi kêmtirîn têçûn bişê projecteke gelekê can, bîrokeyeka geleka can bêxê ber destê xelkî û çêdibî tu bi hezara Yan dehêt hezara û sedêt hezara xelk îstîfadeyê jê diketin. Baş e pêşwaziya xelkê ji vê application ê re te çawa dît? Bi taybet ev xelkên beşdar li nava HITEX. Belê, me bi du version a ev application e çêkir. Version a ku li berî koronayê zehmetiyeka pêşçav me dît. Bes piştî korona hatî û hemî welat keftine di wê barudoxê de ew ê ku rê dayo yê diyar. Her welatekê ku sîstemekê baş heye yê guidance û yê rêberî û rênîşanderiyê şiyan seredariyeka baştir bikin. Def me pîçek hişiktir bû ev barudoxê ku bi ser me de hatî. Ji piştî wê me dît pêşwaziyeka gelek gelek mezin yanî li me hate kirin û xelkî şêweyekê wasa ku me xwe jî bawer nekir bi vê pêşwaziyê. Gelek baş e, gelek spas ji bo te berêz Rizgar Mehmûd xwedanê application a Rêberî Adem gelek spas ji bo te û ji bo vê bîroka te pir qîmet gelek memnûn. Spas bo we û Serçava hatî.